Yek ji kûçikên Saddam Husên serokê berê yê Komara Iraqê ye ku li serê Çiyayê Garey ava kiribûn bo bêhnvedanê. Dîmenên geryanên wî û xêzana wî ne li nav befra Çiyayê Garey de li destpêka sala 1990 ê. Lê piştî serhildanê ew cihe bû xwedana zivrîn û dûmahî bi desthilata wî li wê deverê hat. Me got dê dê hûsa çî, hûsa bi erebî, gotî dê şên gel me siyar bin, em ê li gel siyar bûyîn jî. Bîra min tê te ve bildozerek ser pişta wê bû, bin 155 bû ev ê bigêsim piştê ve. Îhsan xelkê deverê ye. Behsê roja destpêka karî diket bo vekirina rêka û Avakirina kuşkên Saddam. Li vêrê bîra min tê te ve ku li vêrê şinî dest pê kirî. Ku bildozer û tişt danayîne vêrê û rêk dest pê kirî bû Gorey birî, bû Oşawa birî, bû Helefyê birî û qesrê xwe ava kirin û li Oşawa û li serê Gorey û Înişkê her wesa û rastî tiştekê seyr bû. Her sê kûçkên wî ava kirîn, hatîne têkdan. Hindek ji berebabên piştî serhildanê gileyî ya hey, ji ber ku mifa jê nehatiye wergirtin bo geşt û gozarê. Yanî me bi çavê xwe dît qesr xirab dibûn. Yanî talan bûn. Êk ji bê miîşetiya xelkî bû, du jî ji ne tecrûba me bît îhtîmala we ku hikmet. Çimkî eger hikmet şiya bû hingî parêzî din îhtîmala ev rûke ew cih bibane cihê turîzmê, cihê geştyarî. Yanî meselen em şiya bûyna ji nehiya siyahî ve meselen dihatek bû me jê bihêtin. Xelkî jî nike yanî mifoş ew tiştê tu yî çêkirin qesr û qusîrê tu yî çêkirin xelkî çi mifojê nedît. Nûke dewletê dî bû nimûne qesro şoyê xelk pore çît yanî heta çît bînî rasta wî zulm kir bes sersinkê ne. Saddam sê kûçik li serê Garey, Ênîşkê û Aşawa ava kiribûn. Lê serheldana sala 1991 ê yek ji şerên mezin li wêrê hate kirin. 14 pêşmerge û welatî şehîd bûn. Lewma cadeyek bi navê wan şehîdan hatiye navkirin. Demê Saddam kuşk li van devera ava dikir, yekê xelkê deverê digot Mamo her wan qesra ava ke. Ez dê pezê xwe li wara çerînim. Helbestvan Edîp Çelkî gotinên wî kirine helbest û got, Hizir neke dê lê mînî. Her dê xewna pêve bînî. Serê garey her ava ke, tu warê min naçerînî. Çi Eskender çi Zeynefûn, berî te li vêrê peyda bûn. Welatê me lê bû agir, hemî têk da revîn û çûn. Eyûp Nisrî Rûdaw, Nahya Sersînkê.